Ji dema guhevbendiya niştîmanî ya Kurd li Sûriyê hatiye ragihandin, di 12 heyva sibatê de, duh danê sibê civîna yekemîn a desteya cibjînir, li bargeha tevgera çaksazî bi amadebûna 33 endaman hate lidarxistin. Û li gorî serokatiya desteya cibjînir, naveroka piraniya xalên lîsteya karê vê civînê, li ser beşê hatibû amade kirin. Serokê tehalifê niha Mamed Hundirî heyîa xwe de hişt sibe civata çêbibe em ê îra bi yek serok û yek cîgir û yek berdev bibe roja wê civata heyîa ra asê de wê êne de û wekî dîjî me mekatibê xwe teşkîl kirin min heysul mebde yanî navin çendek hatine danîn ew ê vêce bi teşawir wê bi kesê bi partiya re û kesên ser xwe re xwediyê ixtîsas û kefaata ew ê kevine vame. Tê zanîn gopiraniya partiyên vê çarçova siyasî beriya an hat encûmena niştîmanî ya Kurd de kar dikirin. Lewma hinek aliyên siyasî yên Kurd vê çarçovê tawanbar dikin. Guhoweke, alternatîveke siyasî ji devê li enekesê didin naskirin. Bi taybet piştî gotîkiriyên partiyên hevbendiyê bi tev demêra roj bi roj ber bi xurdbûnê ve diçin. Hevbendî em nebedîlin jî kesî re û em newasîtin jî nav tê kesî de. Em xwedbînin wek hêzek siyasî di Rojava de, hêzek siyasî Kurdî di Sûriya de, em ê li ser proja xwe bişixulin ku em kar bin, alîkar bin, bi her kesê ku îro di sahê de kar dikin, ku em mafê milletê xwe tesbît bikin, em mes'ûl bin di ber istihqaqatê dûwelî. Ji aliyekî din ve hate zanîn, goneh nûnerên Herêma Efrînê nikaribûn amade bibin di vê civînê de, ji ber sedemên ewlahî û rewşa tovbaranê a goberiya hefteyekê ve, ji aliyê artêşa Tirk ve têpêk anîn. Dinle ko bari ji afir neji aw no ji haqi kho baş baran te da mushareka karan u khasatan mustaqilan is e sar bu kho ji aw no ji te da hazir bun wa ki da khasan gish ne ki hishten kasin mustaqil te da mushareka ba kan sal pen ji hafti pen ji e sar bu kho bun ve da redo tu kongre dine kurdi da che bu aftishtat da nina bu Li gorî serkirdeyên hevbendiyê, ev civîn dê destpêk be ji bo karên hevbendiyê li ser asta siyasî û rêxistinî û hilbijartina desteya serokatiyê û danûstandina heft komîtan dê di heman peyvejoyê de be.